Dema we xweş be, em bi beşeke din ya bernameya Rojeva Rojhilat bi hev re ne. Ew bû 61 roj ku li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê serhildane. Yanî şoreşê du meh pê xwe hiştin. Du mehê xwe tijî kirin kete meha sêya. Hemû gelên li Îranê li dijî wê dîktatoriya Îranê li ber xwe didin. Di serî de gelê Kurdistanê û Belûcistanê û hemû gelên din yên li Îranê di nava têkoşînekê de ne daxwaza azadiya xwe dikin. Bi şehadeta keça Kurd Jîna Emînî re li bajarê Seqizê bi slogana Jin, Jiyan, Azadî şoreşê dest pê kir li hemû kûçe û kolanên Îranê belav bûye. Ew du roj e ku greva giştî ya seraserî heye. Bi slogana Ne bikire ne bifiroşe hemû dikan û bazar hatine daxistin. Gel danakeve nava bazaran lê li kuçe û kolanan çalakiyan pêk tîne. Di merasimê cenazeyê şehîdan de bi girseyî gel beşdar dibe. Bi sloganên Jin Jiyan Azadî, Şehîd Namirin girêdana xwe ya bi şehîdên têkoşînê re careke din nîşan didin. Em bi dîmenekê ji Bokanê dest pê bikin. Bi rastî tiştekî dîrokî ye. Babê şehîd Mihemed Hesenzade diaxive. Dibêje dema di nava civaka Kurd de, di nava civaka derdora Kurdistanê de, cînanê Kurd de mirov bixwaze pesnê kesekî bide. Mirov bixwaze camêrî bêje, mirov bije qehreman e, egîd e. Mirov bixwaze pesnê hineka bide. Me birê digot Mêr e mêr. Yanî bi mêraniyê behs û wê yekê dikirin pesnê xelkê didan, behsa egîdan dikirin. Dibêje îro eger em bixwazin pesnê kesekî bidin, pêwîst e em bêjin çiqas jin e. خەجاڵەت خۆم وەختان لەوە زیاتر ناگرم زەمانێک ئێمە ئەگەر ئەگەر دەمانویست بە یەکێ بڵێین زۆر پیاوە بە یەکێ بڵێین زۆر بەغیرەتە زۆر بە ناموسە زۆر بە ویژدانە لە کەلیمەی چی ئیسفادەمان دەکرد پیاو دەمانکوت زۆر پیاوە الان پیاوێک کە بێ زۆر پیاو بێ دەبێت زۆر ژن بێ واقعا غیرەتی ژنەکان لە پیاوەکان. Bi rastî mûyê bedena mirov pîs pîs dibin, mirov dema dibîne gurêzan dikeve canê mirov, mirov wan gotina dibihîze. Ev karakterê Şoreşa Rojhilatê Kurdistanê nîşan dide. Belê, êdî ji bo qehremanan, ji bo egîdan, ji bo kesên ku tu bixwazî pesnê wan bidî, divê tu bibêjî çiqas jin e, çiqas şêre jin e. Belê, canejinên Rojhilatê Kurdistanê pêşengiya şoreşê dikin, li qadan e, çalakiya li dar dixin. Ew babê Mihemed Hesenzade bû ku bi ser gora wî de axivîbû û ewayî behsa qehremaniya jinên Kurdistanê dikir. Mihemed Hesenzade di medya civakî de gotina xwe ya dawî wiha nivîsîbû, Dibe ku ji bo azadiya gelê xwe îro roja min a dawî be. Belê bi rastî jî bû roja wî ya dawî li jiyanê lê bû qehremanê gelê xwe ji bo Kurdistanê canê xwe feda kir. Eskerên Îranê dewleta Îranê li Bokanê ew hedef girtin û şehîd kirin. Bila rihê wî şa be. Belê Kurdistanî bi girseyî beşdarê merasima cenazeyê wî bûn lê xwe derkevin li Bokanê çalakî têne lidarxistin. Em bi Bokanê dewam bikin. Şehîdekî dij li Bokanê hebû, Salar Micawîr. Ji Mihabadê jî bi hezaran kes ketine rê ji bo ku herine Bokanê beşdarî merasima cenazeyê Salar Micawîr bibin. Li ser goristanê bavê wî axivî. Bavê wî dibêje êdî ez rondika narijînim. Ez kêfxweş im ku min kurê xwe fedayî axa Kurdistanê kir. Her firmêskim nayê Her bijî. Şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. Kurdistan کردووە پێشکەشی خاکی کوردستانم کردووە وەلی یەک خواهشم لێ دەکەم با کەم یەکتری بکۆژێ. ژن ژیان ئازادی جاش بەسە گەوادی ژن ژیان ئازادی جاش بەسە گەوادی. من افتخار بەوە دەکەم شەوێ شەوێ سەد دایک و خوشکی من هاتووەتە بەر دەرگاکەیەوە لە تووری زیندەگیم نەمدیوە. ئەمن ئیفتخاری پێ دەکەم نۆکەری تەک تەکیانم. Gelê Mehabadê jî bi rê ket ji bo here bo kanê tewlê merasima Salar Micawîr bibe di rê de rastî hin caş û mizdûr û xwefiroşa hatin. Dema gel ber bi wan çû wan baz da rewîn û gel bi dû wan ket bi wî awayî dîmen hatine tomarkirin. Helatin! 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 Simo qinaz بە دەستی سەرکیەوە بیان گرن نێڵن هەڵێن نێنێ نێڵن ئەو گێوادان هەڵێن نێڵن ئەو گێوادانە هەڵێن وەرن بۆیان ئەو گێوادی سەرکیەوە ئانێن مەڕۆستای پێ ئەو گێوادە ئەو کوڕە بگرن خەڵکی بۆیان چوون ماشەڵڵا. Em berê xwe bidin bajarê Şehîd Mamoste Ferzad Kemanger. Berê li Kamyaranê jî bi rojan e serhildan heye. Bi girseyî beşdarî merasima cenaze dibin. Li Kamyaranê jî bi girseyî şehîd Fuad Mihemedî hate oxirkirin û beşdariya jinan bal kişand ber. Bang dikirin ew bajarê Ferzad Kemanger e belê bi slogana Şehîd namirin li şehîdê xwe xwe derket gelê Kamyaranê ew çend roj e di nava çalakiyan de ye. Bajarekî din eyaleta Sine ye, kantona Sine ku Sine bi xwe navenda kantonê ye, paytexta kantonê ye. Îran wekî kantona Kurdistanê bi nav dike, wekî eyaleta Kurdistanê jê re dibêje û Sine jî paytexta wê ye, Îran jê re dibêje Senendec. Belê li Sine ew tam bû 61 roj gel bê navber li qadan e, çalakiyan li dar dixe li ser piyan e. Dîmenê ku ji Sine hatin dîmenên girseyî bûn. Hem beşdarî merasima cenazeya dibin hem jî li kuçe û kolanan li ber xwe didin. Gelek maşîn û wesayîtên dewletê hatin şewitandin. Ji ber ku dîmen hin cara di medya civakî de têne qedexekirin mirov nikare zêde dîmena bide lê gelek dîmen tên ku nîşan didin hem li Bokanê şaredarî şewitandibûn hem li Sine gelek avahî û Her wisa li bajarên Îranê gelek navendên dînî, dibistanên dînî yên mela tê de perwerde dibin û careke din zilmê li Îranê dikin wekî sembola afirandina melaya dibînin, êrişî wan dira dikin, dişewitînin. Belê em hinek dîmenê Sine ku ji Sine gihîştine destê me em temaşe bikin. کەس کەس بێ ناموس ڕۆڵەمانیان کوشت ئمڕۆ خوێنەکەی نەمن سەریانە خوێن. Ez naxwazim zêde dirêj bikim serê we bêşinim lê ev du roj e ku girewa sereserî li hemû Îranê û Rojhilatê Kurdistanê heye dikanan venakin, dikandar dikanan venakin, bazar girtîne û sibê jî wê dewam bike. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Eger bi dilê we bû bibine endam, bibine abone lê temaşe bikin. Eger hûn naxwazin bibin endam jî car cara werin bibînin, temaşe bikin û bizanin li Rojhilatê Kurdistanê li Îranê çi diqewime. Bi hêviya rojên azad demxweş. Jin, jiyan, azadî. ئەلئان پیاوێک کە بێ زۆر پیاو بێ دەبێت زۆر ژن بێ واقعا غیرەتی ژنەکان لە پیاوەکان. ژیان ئازادی.